Heval Rûken dema xweş be û em vê konferansê li we û tevahî jinên Sûriyê pîroz dikin. Em dibêjine ev konferans ku di demekê ku hem gev têne xwarin li gel wîna jê jin pêşeroja xwe diyar dikin ji sibê heta niha ev konferans rêve diçe. Nîqaş herî zêde tê de çi têne nîşandan li gel wîna jî di vê konferansê de biryarên jinan wê çi bin? Dem baş. Denekê ji holê gelekî bilind e. Tu karî pirsa xwe bi dubare bikî? Belê me got tam di demekê ku jin pêşeroja xwe diyar dikin, li gel wî jî bi rêka komxebatan, bi rêka platformên cûr be cûr, ev daliyê ji derve be daliyê dîplomasî de be jî ev xebat tên meşandin lê îro jin li Hesekê bi konferansekê pêşeroja xwe diyar dikin. Di vê konferansa ku îro tê lidarxistin de ji sibê heta niha nîqaşên bi çawayî têne kirin. Jin wê biryarên çawa bigirin ji bo pêşeroja xwe di Sûriyê de? Dem baş dîsa belê em îro konferansê jinên Sûrî yanî di asteke Sûrî de belkî me Vegihêrînê bûyerê Sûrî ku yê çêbûyî me di meha yekê de jî konferansekê helwestê jin di asta Bakur û Rojhilatê Sûrî de hatibû lidarxistin. Lê gelek mijarê ku qewimîn, mijarê ku bûyerê hatine guhertin ser erdê, ser rewşa veguhestina Sûrî de ku hate kirin. Ev rastî xeteriyên meztirîn bi me dane hîskirin ji ber rast e îro di bin navê demkî de, di bin navê hikûmeta veguhêz de gelek biryar bê jina têne lidarxistin ber bi ji nû çêkirina perlemantera Sûrî ve diçê ku gelek aliyên Sûrî jî hatine paşguhkirin. Îro em jinê Sûrî kom bûne, nêzî 600 jinî kom bûne îro li bajarê Hesekê bi hemû pêkhate û rengê xwe û dengê xwe ji bo em helwestê xwe diyar bikin em rêbazê ku tê meşandin heta roja îro bi hemû biryarê ku têne standin em vê yekê napejirênin û qebûl nakin û ji bo çareseriya û çarenûsa Sûriyê jî napejirênin. Ji bo wê gelek axaftin û helwest ji herêmên cuda yên Sûrî, ji pêkhateyên cuda Sûrî hatine xwestin. Niha yanî teqrîba yanî konferans bir bi dawiya xwe çê gelek nerînên derkevên jin dibêjin îro rewşa dibêjin veguhêz lê em xeteriyekê dihisin ji ber ku îro mijara ku werê dayîn nivîsandin destûrê heyî xeteriyek ser jina çêkiriye. Helbete ku kiryarê li ser jina heta roja îro ji aliyên fasîlên em bêjin tundrew yê terorîst ku rastî mafê jina nehatiye parastin heta roja îro ku rij jin têne dorpêç jin têne paşguhkirin îro destûrê nû zêdetirîn daxwaz ser ji nû ve danîna destûrê Sûrê ji ber ev destûrê niha hatî dayîn rastî ne mafê jinan ne yê pêkhataya ne sîstemeke demokrasî misoger dike. Ji bo banga sîstemeke nenavendî taybet piştî kiryarê ku li sahilê hatine çêkirin ber avê qirkirinên ser gelê elewî, qirkirinên ser gelê dirzî her wiha Kuştina jina û revandina jina, jin rastî di wê xeteriyê de xwe hîs dikin. Belê heval Rûken ez vê jî bipirsim bi destûra te. Belê ez vê jî bipirsim di nava nirxandinên we de ev yek derketibû ku wekî dirûşmeyekê hatibû daleqandin jî dibêje bê aştî û bê destûra bingehîn ku mafê jinê tê de hebe wê neyê qebûlkirin û heman demê wê jin nepejirînin. Di vê çerçoveyê de ku konferansa hûn îro li dar dixînine heta kîjan radeyê nûnertiya tevahî jinên Sûriyê dike û jinên Sûriyê xwe di nav de dibîne. Niha nîqaşê yekemîn ji xwe destûra ku hatî çêkirin em qebûl nakin. Hela weke jin tê de beşdar bibe em wê şêwazê ku nûnertiya jin serê 20% bê di hilbijartinê ku îro têne çêkirin jî ya em bêjin destûrê hatî ya bendekî tenê hatî veqetandin ji bo jina em va napejirînin. Gerek jin çarenûsa xwe diyar bike çi dixwaze ji destûrê nû ew bidê diyarkirin. Ji yek xalên weke tewsiye yanî weke Nîqaşên hatî kirin gerek konferansekî di asta Sûrî de berferehtir de bi amadekariyeya meztirîn were. Kirin. Ew konferans bi pêşbîniyeke jin di destûrê Sûrî ku mafê wan werî parastin, her wiha kota jin tê de serê 50% bê di hemû sazî werê girtin, werê nîqaşkirin û her wiha jî werê ji nû ve girtina dest. Ji ber pirsgirêka yekemîn di di îlankirina destûra demkî ku gelek pirsgirêkê dî bi xwe re anîn, ji bo wê jî çarenûsa me Weke jinê Sûrî bi hev ve girêdaye, çi qasî jî em cografiyetê cuda bin, pêkhateyê cuda bin lê doza jin yek e. Ji bo wê jî em bi hev re têkoşînê xwe, hevgirtinê xwe di asteke pratîk de jî gavna bavêjin, çalakiya bavêjin, kampanya werine çêkirin. Li ser wê esasî yanî mijarê parastinê jî hate nîqaşkirin. Mijarê parastinê weke sereke werê girtin dest jin bê parastin namêne. Gelek niha nîqaşên mijarê Qesedê têne kirin, mijarê YPJ'ê têne kirin. Jin ji her demî zêdetir pêwîstiyê xwe bi parastinê dibîne di vê demê de ji ber hikûmeta veguhêz rastî hemû jî nerehetiyê xwe di xalên edaleta veguhêz de anîne ser ziman û di xalên nikariye hikûmeta nû parastina mafê jin bike ji bo wê jî em parastina xwe weke jin bi xwe bikin. Belê heval Rûken Ehmed em gelek spasiya te dikin ji bo agahiyên te bi bînerê me re parve kirî.